Di 29 Nîsana sala 1977an de li Şama paytexta Sûriyê ji dayik bû û ji destpêka şoreşa Sûriyê ve di 2011an de hat binçavkirin û hîn çarenivîsa wê nediyar e. Rezan Zeytûne, parêzera mafê mirovan û beşdarbûya şoreşa Sûrî ji ber pêwendiya wê bi alavên ragihandinê yên dervey Sûriyê ku di malpereke ragihankarî ya mafê mirovan li Sûriyê kar dikir ku rejîma Esed her kesek pêwendiyên wî yê ragihankarî li dervey Sûriyê hebe digirt, Rezan ta niha bê serûşîn e anku çarenivîsa wê nediyar e. Di şeşê heyva dehan sala 2011an Rezan xelata Anna Politkovskaya ji Komela Brîtanyayê ya Raw in War wergirt, ew jî li ser şandina wê ji raportên rojnamevanî re li ser tawanên çekdarên Esed dijî sivîlan li Sûriyê. Di 27 heyva dehan sala 2011an Parlemana Ewropayê ew li gel çar welatiyên Ereb hilbijart ji bo wergirtina xelata Sakharov ya azadiya ramanan. Ji ber ku Rezan çalakvana mafê mirovan bû, Rezan li gel hin çalakvanên dî komîtên hevrêzî yên xwecihî damezrandin, ew jî ji bo belgekirina binpêkirinên rejîma Sûrî ji mafê mirovan re ku rola Rezan di rêxistina wî karî de sereke bû. Rezan rahênana xwe ya yasayî li ofîsa parêzer Heysem El Malih bi dawî anî û karê xwe yê mirovî li gundewarê Şamê li devera Dûma dikir û di dawiya sala 2013an de Rezan li gel sê hevkarên xwe ji aliyê grûpên Îslamî hat revandin û ta niha Rezan binçav kiriye û çarenivîsa wê nediyar e. Nivîskara Ferensî Justin Roger pirtûkek li ser jiyannameya Rezan nivîsandiye û tê de pesnê wê weke qehremanekê ji vê demê re dide xuyakirin û hûrgiliyên jiyan û kar û xebata wê û girtin û binçavkirina Rezan kiriye bê ku Rezan bê çavê xwe bibîne. Ku Rojê di wê pirtûkê de rewşa Sûriyeyê bi temamî daniye ber destê xwendekaran. Her wiha rojnameya El Heyat ji aliyê xwe çend gotar derbarê wê pirtûkê belav kirin û tê de jiyannameya Rezan û awa û sedemê binçavkirina wê diyar kirin. Serbarî pesindana wê pirtûka nivîskara Ferensî ya ku derbarê jiyannameya Rezan hatiye nivîsandin.